Ev dem û hemû demê we xweş be zarokên xweşik û delal. Careke din xelekeke nû ji bernameya Kulîkê Jiyanê werina. Ji xwe em hemû zanin ku em gelekî ji fêkî hez dikin. Em jî û hûn jî. Niha kê mijara xeleka me jî wê ser vê yekê bê. Hezkirina zaroka ji fêkî re. Ka niha kê me werin cem zaroka, wan nas bikin û mijara xwe jî bar per bikin. Ka em herin cem zaroka niha kê. Çawa ne zarok na? Gelekî baş in yan hinekî? Gelekî baş in tamam. An hem hevdû nas bikin. Şu mijara xwe jî pevre par bikin tamam. De em cem vê kurkê xweşik dest pê kin. Navê te? Mehmûd. Mehmûd çend salî? 10. Mehmûd çiqa çavê te xweşik in. Çavê Mehmûd pir xweşik in ne? Tamam 10 salî. Mehmûd çê dibistan? E. Cêhatê? Gelekî. Im. Yani ne gelekî bes im. Ka ji me bêje gelekî wele hinekî. Gelekî. Gelekî. Tamam her bijî ji te re. Werin cem valeta. Navê te? Sîmav. Sîmav çi navekî xweş te dê. Sîmav ew qas pora te dirêjekî hejê heye. Wilo dirêj bûye. Devam jêr te ji bo dirêj. Ji ber wilo dirêj be jî ha jî heye. Yani derman herê êtmis hûnim bol. Tamam. Sîmav çend salî? 11. 11 çê dibistan? Jêhat. Mahmûd gote me im. Tu jî im wele tu gelekî jêhatî. Baş. Baş. Yani yek nikar bûye baş min heta gela derkevin. Ne hetanî spasnameyê me derkevin em zanin. Tamam hevî ji der. Werin çem vê keçika xweşik. Min hakî got çavê Mahmûd pir xweşik ama çavê te jî pir xweşik in. Çavê te jî. Sax bî. E navê te? Arîn. Arîn çend salî? 11. Tu sîmav di temenekî de ne ne? Tamam tu jî çê dibistanî? Tu gelekî jî hatî bilê hinekî. Baş. Tu jî baş î. Tamam bes divê di gelekî jî hatî be ne? Tamam. Min te vê keçika xweşik. Ew qas tu cute î û xweşikî nazikî delalî. Tamam. Ka navê te? Yara. Yara çi navekî xweş ser de ye. Yara çend salî? 10. 10 salî. Nexwe li vir cem me Mehmûd 9 salî ya. Yara 10? Ay deh. Tu jî deh î tenha go neh. Nam go deh. Te go deh? Tamam biborîne. Mehmûd mezin e o qasî emrî nekî û lo temenî nekî neh 10 salî ne. Tamam. Yara tu çi dibistanî? E. Tu jê hatî? E. Gelekî jê hatî. Gelekî. Kîjan beşî gelekî jê hatî xwe dibînî? Ziman. Ziman hez dike? Tîpê Kurdî zane? E. Tu ji me tîpa bêje? E. Ka ji me tîpa bêje. A, B, C, Ç, D, E, I, F, G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, Ş, T, I, U, V, W, X, Y, Z. Her bijî çapakî çawa li xwe dike. Her bijî ji te re ew qasî goc û jêhatî. Direfa çend day? Çar. Çar. Sala borî direfa siya bû. Encama te ya dawî çi bû? Ya spasnamê de. Rûmetname bû. Te rûmetname stan. Emanet vê encama te bilind bê ne? Wê demê encama te çi bû? Ez ya ewil derketim. Aa, her bijî ji te re. Tamam. Kendî xwe bir heval te jî encamê xwe ji me re bêj. Bê. Encama te çi bû ya par? Spasnamê de. Rûmetname. Te jî rûmetname stan. Tamam bes encam çi bû? Dido. Diduwa. Çi diduwa? A diduwa derket. Ya duwa derkevî her bijî ji te re. Ama divê carê divê tiya yekemîn derkevê ne? Tamam. Û tu Mehmûd? Cema te ya dawî te bîra te? E. Çi qas bû? Çi qas bû? Ewel bû. Tu jî ya yekemîn bû? Her bijî ji te re. Amarin cem hevala te jî. Mêzên hevala te. Mehmûd ew qasî fedî dike ya. Tu çima fedî dike? Fedî nake ê çima dixwe wilo dike wilo dike. Tamam. Hevala te ma ê ya te? A dua derket. Ya dua derketî. Mana te ber cema Yara û Mehmûd yê yekemî derketî û Arîn. Arîn û Sîmav yê duyemîn derket. Gerek min jî ê yekemîn vê salê derkevin. Her bijî ji werim. Me got çi? Mijara me ser fîkê, ji fîkê hez dikim. Gelekî hez dikim. Kan hake ji me re her yek ku bêje ez ji kîjan fîkê gelekî gelekî hez dikim. Cem kî ve dest pê kin? Ka yara tu ji me re bêje. Ji kîjan fîkê gelekî hez dike? Moz. Hej moza dike? Zanim moz kîjan werzî de derdikevin? E. Kîjan werzî? Çile û havînî her du ka derdikevin. Tim moz hene ne? Çile û havînî derdikevin tamam. Te? Ez gelekî hej hemû fîkiya. Hej hemû fîkiya dike ama wilo fîkiyek fîkiyek tenê wilo hejê fîkiya ne? Sêv. Hej sêva dike? Tamam her bijî te sêv. Tiştekî baş yek sêva timî bixwine gerek her sibeh yek sêveke bixwe ji ber gowloyek hêz bibe û hêzayekî gelek çêbûne. Tamam tu sêva dixwe? Gelekî dixwe tu jî bûye weke sêvekî pir xweşik bûyî. Tamam. Werin cem te Mehmûd. Ka tu ji me re bêje lo. Heşkîjan dikî gelekî. Şebeş. Heşebeşa dikî. Gelekî heşebeşa dikî. Ê şebeşa dixwe? Di kîjan werzî de dizanî kîjan werzî de dikeve? Havînî de. Havînî din hake şebeş hene ne? Ê tu dixwe? Heşebeşê sor dike wele ê spî? Hejê sor dike. Wexta dema dayikayekî şebeşekî tênê û dişkênê. Got spî bî tu aciz bî. Tu dixwe wele na? Tu naxwe. Tu çêkî dî ji xwe tê. Û got sor bê kêfa te tê? Tu dixwe? Tu gelekî dixwe wele hinekî? Gelekî. Gelekî. Her bijî ji te re. Ma tu ji malbatê ji re jî hinekî nahêlî? Tu ji war jî nahêlî? Berê. Dihêlî? Tamam. Spas dikim tu dihêlî ji ber. Dê tê tu kîjan fêkî? Divam şebeş tê. Tu jî her şebeş dikim. Ê wana Mehmûd gota me miyê spî xitan vedikin ê spî min naxwe. Tu dixwe yan na? Tu jî naxwe. Çima wina? Şebeşa sor in. Sor in na? Xweştir in wexta ê şêrîn bin. Yek ji wan hez dikê. Tamam niha kê goş wer bêjim. Gelo hûn zanin çi fêkî di havînî de hene? Çend fêkî ye ji me re bêjin. Çi? Ka bir bir. Şebeşe. Erê. Mozu. Ê. Rêze. Eglebê fîkê di havînî de derdikevin ne? Kerez kijan havînî werzî de derdikevin zanî? Kijan werzî? Kijan? Na na havîn. Çile. Kabir hevala te bijim. A kerez. Nuka hate bîrayî. Tenha go havîn. Elûçik jî havîn de dikin. A elûçik jî havîn. Lok ew ê kesk ne? Û ji we hez dikin. Gelekî wexta demahêk xwê dikê û piştre dixwe gelekî wî wexta dinya jî gerim bêne. Du cî derdikevin havîn. Du cî derdikevin ne? Û ji tûka hez dikin? Hûn gelekî hez tûkê sor dikin ê spî? Ê sor. Ê sor xweş ne? Ka bira Mehmûd me re biştalê. Spî ana derket. Dara we ya tûka malê heye? Na. Nexwe tu ji ku derê tênê? Ez dirim mala hinka. Mala hinka ê ew hinekî ne. Zanê ew hinekî ne? Xelkin. Xelkin. Alim. Wilo a alim. Tu çê mala xelkê heme tu darê ke tu ket bîne dibêje ka tu kan ne? Tamam. Ê hakim ji xwe lîstikekê bileyîz. Tamam. Vê derê cema fîkî hene. Biz ew qas fîkî ne. Ez ê rajim yekê zê şanî we bikim. Gerek ku nas kim bi kîjan fîkî. Cehde. Tamam. Dewrê şanî bikim bikim. Tamam. De ka çavê xwe bigirin. Dê dê hûn dibînin. Hemû weke Mehmûd bikin. Sekne. Dê. Dê ka vekin çavê xwe. Ez ê bêjim yek, du, sê şanî we bikim û cih de bigirin tamam. Dê yek. We dît? Tamam yeke dî. Ha, la ev bê. Yek, du, sê. Sê pasor tamam. Dîsa çavê xwe bigirin. Dê, sekine. Yek, du, sê. Du, du, tirî, tirî. Tirî, tamam. Dê dîsa bigirin. Dê, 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 dê. Mehmûd, tu dibînê, belê. Tu nabînê? Yek, du, sê. Ananas. Ananas. Tamam. Kîjan hake gelek gelek gotin. Te du gotin ya re got ne? Çavê xwe bigire. Sîma tu jî çavê xwe vekirî dihêlê ha. Dê bigire. Mez Mehmûd jê hatiye berê xwe da wiyalî. Sekin. Yek. Çavê xwe vekin. Du. Sê. Portakal. Portakal. Mehmûd got her bijî ji te re. Te dît? Te berî wê dît? Na. Wa. De çavê xwe bigirin dê. Yek. Du. Vek vek. Sê. Sê. Careke dî çekin? Xox. Ez careke dî çekim dê. Na wallah. Portakal. Yek, du, sê. Moz. Tamam. Ya! Çavê xwe bigire û lak. Vê carê ev yek em gelekî jê hez dikin. Nayê kirîn lê dema em ji darê jê dikin xweştir e. Dê yek, do, bêjin sê. Sê. Sêv. Oh. Turşmuş. Na. Şebek. Car ketî car ketî. Yek, do, sê. Tut. Tut. Kî got? Tamam, her bir işlere. Çav xwe bigirin. Dê. Tamam. Bêjin. Yek, du, sê. Talik. Talik. Tamam. Yara got. Yara got ne? Her bijî yara. Çav xwe bigire. De bigirin dê dê dê. Rica tiştekî gelekî xweş. Yek, du, zer bêjim. Sê. Gezer. Tamam. Gezer çira baş e min zanin? Bijin hinek hene bijin çavara baş e ne? Hinek bijin gezera xwe ji bo çavê we neke dîtina wê neke xurt bêne. Gezera dixwe Mehmûd. Hejwa dike? Ne gerek. Tamam. Min jî gezera dixwe? Çavê xwe bigirin. Dê. Yek. Du. Bêjin. Sê. Avokado. Kado. Kî got ewe şiyara? Te dît ez vê nadîn. Dê. Yek. Sekine. Du. Sê. Vekin vekin çavê xwe. Sê. Portakal. Pişmiş. Xox. Belê xox bû. Her bijî ji te re. Min ji bîr kiribû. Bigira. Dê. Yek, du, sê. Tamam. Dîza hindê ne? Her bijî ji we re. Çavê te. Hûn dibînin? Nabînin? Dê. Yek. Du. Veke Sîma. Sê. Tut. Tut. Tri. Tri. Tamam. Me tirî gotibû ne? Çima ya? Bigire çava. Bigir, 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 bigir. Yek, du, du, sê. Ananas. Tamam. Her bijî ji we re. Bigirin çava. Me firêz gotiye? Em nabêjin ha. Sê. Porteqal me got na? Şebeşî me got. Na? Deqak. Ne vê bêjin. Yek. Sekine. Bigirin dîsa. Du. Vekin. Mahmud bîne. Ew qas çavê xwe negire. Bêjin ha. Çêbû? Ez bêjim? Sê. Kerez. Her bijî ji we ji kereza hez dikin. Em pir ji wan hez dikin. Gelekî gelekî. Bê çavê xwe bigirin. Yek, du, vek vek. Sê. Rêz. Û berî wê dît ne? Ka bigirin dîsa. Em mêzin çi maye. Dê, sekin. Yek, du, bêjim. Bêjim wele na? Sê. Na wallah ne şebeş. Her bijî ji te re. Ma xox jî got. Mahmud ew qasî çavê xwe hewle hêdî ke tamam. Yek, du, sê. Sê. Her bijî ji te re. Tamam lîstka me li vir dawî bû. Kî gelekî got hûn zanin? Ê min çar got. Te çar got. Te Mahmud. Do got. Te do got. Oh. Te? Te got. Mana tu ya li vir serketî kî ye cema? Yara na? Çiqekî yara. Hey bijî. Gelo hûn zanin fêkî ji çi re gelekî baş e? Xwe dibêjin me fêkiya bixwin. Ji laşê me baş. Baş me baş. Ji laşê me baş. Na, ji laşê me re baş e. Gerek em tim fêkiya bixwin. Vîtamîn dwa de hen. Vîtamîn dwa de hen. Werin cem. Werin cem hevalê te. Ket jî me re bêjin. Ha hevalê te got ji laşê me re baş in vîtamîn jî dwa de ne. Dema ku em fêkiyan bixwin em ê di zû mezin bin û di jiyan û dibistana xwe de serkeftî bin. Her bijî ji te re dema em fêkiya bixwin me çi bin? Me zû mezin bin ne? A û me ji serkeftî jî bin dibistana xwe de. Her bijî. Kawir Mehmûd tê ji me re bêje. Fêkî baş e ne baş e? Baş e. Baş e te dixwe? Ez çi re baş? Nigê me ror, çavê me ror û Jinkê merov, çavê merov, laşê merov ne? Her bijî ji te re. Kamin cem hevala te jî. Laşê merov baş e, sihetî ye, sihî ye. Erê vîtamîn dua de ne? Yani nexweş nake vat. Nexweş nake. Demam çina cem bijîşkekî jî dibêjin me tim fêkiya bixwe ne? Ji fêkî baş in fêkiya bixwe. Ê tamam muxtan fêkî tênin. Destpêkê hûn çin cehde wilo dixwin yan jî beriyê nake tiştekî. Na mero çi? Kaviş. Fêkiya çi yan tilo dixwe? Na ev mero çi? Yek dişonê piştre dixwêne ji ber ku ew qas cerasîm û toz bû ve çê nabin bixwin. Na? Tê? Divê mero fêkiya bişo û mero bixwe. Dema ku em wane şon em bixwin wê bakteriya têkeve laşê me. Wê bakteriya keve laşê me dina her bijî ji te re. Mehmûd, fêkiya wilo cihde dixwe yan Na, mero bişo ji bo ku cerasîma wê neke zikê me de. Ji bo cerasîm neyne laşê min e. Tamam her bijî ji te re. Tu jî weke hevalê xwe dikî? Mero dişo. Yek dişonê piştrenim. Tamam wexta dayikayê kî tê ji bazarê û fêkiyek gelekî xweş me re anî wexta em wilo gelekî hejê dikin. Çend cehde tênin dixwin wele na? Na. Kêfa we tê? Hûn dişon e ema hûn cehde diçin dibin na? Piştre hûn dişon hûn dixwin. Kêfa we ji vî fêkî re tê. Niha ki wexta yara got ji hej moza dikim dema dayika te ji bazarê tê û moz bi xwe re anî bin kêfa te tê? Tamam. Bes berî divê em çi bikin? Em spasiya dayika xwe bikin. Ji ber ev tiştê xweş me re anînin. Divê em bêjin de spas dikin û piştre em herin bikin û alînekê re ji wan re de jî em fêkê xwe bixwin. Gerek em tim jî fêkiya bixwin. Ê ka ji me re behsê bikin me got her yek got got hej vî fêkî dikin. Ê ma tiştekî dî nîne hûn hejê dikin. Ji bilî fêkî. Ez hej firêj jî dikim. Hej firêj jî dikî? Firêj ew qas xweş e ne? Gelekî hej wat gore hinekî. Gelek. Gelekî gelekî tamam. Tê tenê hej moza dikî. Qey çê em fêkî gelek xweş e na? Moz Hemû xweş. Moz û enenas. Moz û enenas tamam. Û tê keçika xweş. Ya cozil hindê jî tê. Kêfa te cozil hindê rê tê. Mahmûd. Xox jî tê. Hej xoxa jî dikî. Hej kîwî dike? Gelekî hej dike na? Berê gelek. Hej çi jî dike? Û her şeveş dikim. E ka navê çend fîkiya dizanin navê çend fîkiya ji me dibêjî? Ka ji me dibêjî. Hej şeveş dikim. Û firêz xox. Heja her zekat. Ew nav çi fêkiya nas dike ji me re navê wa bêjî? Şeveş xox. Ma şeveş û firêz û xox be Mehmûd. Wa tenê nas dike. Ji ber hej wa dike. Tamam. Ka ber hevala te ji me re bêje. Ka navê fêkiya ji me re bêje. Elûçik hene. Enenas hene. Çi jî hene? Wîza hindê hene. Sêv hene, portuqal hene. Ber heval te ji me re bêje. Tamam her bijî ji te re. Nayet ew qasî heşfî ket kî wilo wexta dema tu diştexilê wilo wekî dehsê gelekî heşfî kî dikî. Ekî te gelek nas dike ne? Ka ji me re bêje navê wan. Telik hene, şeveş hene, portuqal hene, sêv hene, moz hene û gwîza hindê hene û firêz, kerez, helûçik, kîwî. Oo, tu komeka zanê tu xuyayê naya pir pir heşfîkiya dikî. Ne naya. Arîn biborîne. Tamam. Û tê? Şebeş, telik, coza hindê, pirtiqal, sêv, elûçik, loziyê. Tu jî te ew qasî da ser. Kerez, firêz. Tamam. Her bijî ji we re. Çavqekî ji xwe re. Ji xwe lîstikekê bileyzî? Ne çi bileyzî? Kî rabe bileyzî? Dika Mehmûd û Arîn ber rabin. Ji xwe vê lîstikê bê. Werin vir bisekinin. Nayet kijan li arî. Sor dixwaze. Tamam. Hûn vê lîstikê nas dikin? Werin vir. Al bir vêya şîn bisekinin. Tamam. Gerek hûn bavêjin hûn tê derbasî salkê bikin. Tamam. Kemiz êkî gelek çêb. Yek, bisekine, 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 bisekine. Yek, du, sê. De dest pê kin. Dê, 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 dê. Dê Arîn, dê. O her bijî. Dê Mehmûd mêzê Arîn ser ket ha. Hêdîka bavin ji bo derbas bê. Dê, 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 dê. Dê nema, nema, nema. Mehmûd ew qasî xurt nabêje. Hêdî hêdî ya dawî ger te çê kir tê jî bi ser kevî. Wala çê nebû. Kî bi ser ket? Arîn ser ket. Yek tenê derbas kir. Çapakê ji Arîn re. Cara wê divê tu jî bi ser kevê tamam? Mehmûd got hiş gêzera nakim. Gelekî û gêzera naxwim gelekî ji bewle te çê nekir. Dîtina çavê te nabaş. Min ji çîroka hez dikim. Ji xwe çîrokekê bêj. Ne ji me çîrokekê bêjin yan ez ji wir bêjim? Ez ji te re bêjim. Tamam. Dem dest pê. Vê derê çi dibe? Demek ino tiştek dikeve ecba me de carna dibe ino ne baş e jî bes dikeve ecba me de ne. Carna tişt nakevine ecba me de lê ji me re baş in ne. We jê fêm kir? Mesela em dikarin bêjin dema wexta dayika me ji me re em nexweş dikevin ne. Tiştekî çê dike û nakeve ecba me de em bixwin. Wexta em dixwin bes em baş dibin ne. Û dema ku gelekî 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 bûza bixwin em jê hez dikin ne. Em jê hez dikin. Tamam. Gelekî wexta em dixwin em pê nexweş jî dikevin. Mezê me jê hez dikir lê me nexweş dixin. Tiştê me jê nehez nekir me baş dike ne. Xweş bû çîrok. We jê hez kir? Tamam. Ka ji me re xwe Mahmud tê ji me çîrokekê bêjî çi? De ka ji me bêj. Guha bû tune bû. Gultê çar mehek bû cawa bû. Cawa guldarim ji wir xwarinê bînim. Ku hinika derî xist gulningê xwe bin wir derê derxim bê spî be. Go çû go gur hat gul derî xist got te çi diwe got kî got cawa me. Got ka nigê xwe li mer der got nigê te reş e got ne came. Çû nigê xwe nav ard da û hat nigê xwe derxist û çû derî jêr vekirin û hat wa xwar yek ket saetê de û yek ket min texit de û yek yani heme hat li xwarin yek tenê ma û cawa hat goka xwe te giş gogur wa xwar û çû. Gogur wa xwar û çû ne? Em gihane çil vê derê gerek em derî ji kesî re venekin bêguman nas bikin ne? Tamam îro jî em gihane dawiya xeleka xwe. Xweş bû? Me wextekî xweş bi hev re derbas kirine. Tamam zarokên xweşik îro jî em gihane dawiya xeleka xwe heynî xelekeke nû bên di xêr û xweşî de. Ji zaroka re bijin bay. Tî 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 tî.